خوشیا جیانê tûyî gula biharê tûyî hingivê şanê tûyî vîndarê bejnê ez im. Li ba hinarê tûyî kulîlka darê tûyî ava jiyanê tûyî gorî teyarê ez im. Dermanê derdan tûyî melhema êşan tûyî yasipî zendan tûyî memê perîşan ez im. Xweşik û rindî tûyî ya awir dijwar tûyî zeriya gundî tûyî serxweş û heyran ez im. Lêvhingê vînî tûyî ya dil revînî tûyî zîn û şêrînî tûyî dildarê çavan ez im. Bîna gulavê tûyî tîrêja tavê tûyî herdem û gavê tûyî yê ketiye davê ez im. Xatûna mala tûyî dengdaya cîhan tûyî herdem li balî tûyî mîrê evînê ez im.